Hêja Roja Cîhanî ya Mafê Mirovî ye ku di vê rojê de bêguman her dem pirsa çareseriya pirsgirêkên girêdayî mafê mirovî tên ziman. Li Tirkiye mezintirîn pirs, mezintirîn pirsgirêk li pêş çareseriya hemû pirsgirêkên din jî ji rewşa aborî bigire, pirsgirêkên aborî bigire, aloziyên aborî bigire, heta pirsgirêkên civatî, Pirsgirêka Kurd neçareseriye, pirsa Kurd tê dîtin. Hevserokê Komeleya Mafê Mirov ê Şaxa Şirnexê Haşim Togurlu ji Silopiyeyê mêvanê min e. Silav bo te kekê Haşim. Kek Haşim destpêkê de vê rojê li we jî pîroz dikim. Yani bêguman em ji pirsa xwe dest pê bikin. Yani bê çareseriya pirsa Kurd, mafê mirovî, demokrasî, Li Tirkiye mimkun e çê bibe? Tabî ne mimkun e. Me yani ev ne bu ser gotinekî mufekim pêşe xwe ji tecrübe me kiriye. Ev 40 sala dewleta Tirk dixwaze bi vê vê pirsgirêkê bi rêya ewlekariyê yani bi bi güvenlik polîtîka Tirkî dibêjin. Bi vî awayî dikare dixwaze bi çareser bike bes Îro me dît ve 40 sal e çareserî bi variyan nehatiye çareserkirin ev pirsgirêka Kurd. Min bêje pirsgirêka Kurd bila xelet neyê fêhmkirin. Nêzîkatiya dewleta Tirk û gelên Kurd. Tabî ev ev pirsgirêk pirsgirêka Kurd ne tenê Tirkiye bi giştî cîhanê pirsgirêkek mezin e. Demê pirsgirêkê te Güvenlikçi pilotxan dike ewlekarî te dest dest bixî encama wê de te bivêne vê ew pirsgirêkên diyê mafên bingehîn tê wê bê binpêkirin. Çawa? Îro tu pirsgirêkê basît pirsgirêkê herî berçav jî tu bixwazî bînî ziman îro dewlet bêjine ev der cihê ewlekariyê ye ji bo ewlekariyê ez qedexe dikim iznê nadim. Belê. Kekê Haşim her wiha dixwazim ji te bipirsim. Belê temaşevanên hêja yanê Kek Haşim hêvîdar im dengê min digihiyê de. Dengê min digihê te Kekê Haşim? Belê. Haşim ez dixwazim ji te bipirsim can yanê pirsgirêka Kurd her wiha wisa tê dîtin ku ji derveyî belê Her bijî destê te sax bê. Belê, pirsgirêka Kurd her wisa wisa tê dîtin ku her çiqasî neçareseriya pirsa Kurd astengiya ji civata Kurd re çêdike, lê her wiha li hemberî pêşketina Tirkiye jî astengiyê gelek mezin çêdike. Yanî ne Tirkiye pêş dikeve wekî pêwist, ne jî Kurd dikarin ji ber ku ne di azadiyê de dijîn bikarin pêşkevin. Kerem ke ez dîtina te di vê derbarê de bigirim. Tabî, tabî her hev re girêdayî ye yanî hev çawa ji Kurda re pirsgirêk pirsgirêkê mezin bi û pêşveçûnê jî disekinîne ji Tirka re ji dewleta Tirk re jî ev pirsgirêkek mezin e. Lazim e demek kêm de demek din de dewleta Tirk bi awayekê lez lez vê pirsgirêkê bixe dest û îradeyek mezin nîşan bide û vê pirsgirêkê çareser bike. Me pratîka 2012 2013 de ew çözüm süreci de dibêjin çare wî demê de dewletê îradeyek nîşan da. Hindek jî demek kêm de jî bit îradeyek nîşan da bi hemî gelan re hêviyek çêbû. Ya hêviyekê çareseriya pirsgirêka Kurd bi rêyên demokratîk wê bê çareserkirin hêviyek mezin vê re çêbî. Îro Em berê xwe didinê di Rojava îro di Orta Doğuyê dibêjin navenda giştî de ev pirsgirêk xwe nîşanî her her curê de xwe nîşan dide. Îro di Kurdistanê de li Bakurê Kurdistanê ekonomiyê de milê aboriyê de milê perwerdeyê de xwe nîşan dide mirê civakê de xwe nîşan dide psîkolojîk olarak jî mirov xwe vî awayî de Kekê Haşim her wiha wekî mafnasekî jî xwazim ji te bipirsim wekî mafnasekî jî yanî daxwazê ku Kurd dikin daxwazên gelek rewa gelek însanî mesela Kurd dibêjin em mafê xwe yê ziman dixwazin. Yanî perwerdeya bi zimanê xwe. Tu dibînî ez û te bi zimanekî wisa şêrîn kurdî diaxifin lê qedexe ye bikaranîna wê di perwerdeyê de. Mesela em bêjin mafê xwe yê çandî dixwazin. Dixwazin cilê kurdî bikaribin xwe bikin, govendê xwe çêbikin. Ma ne tarîxeke me kultureke me bi hezarê sala heye. Yanî ev ev maf çima li Tirkiyeyê wisa mezin tê dîtin, astengî jê re tê dirûstkirin? Weke hiqûqnasekî ger dîtina te bigirim, kerem ke kekê Haşim. Tabii serê de ev eybek mezin e yanî cîhanê de hemû bigire nehsab yanî hezar hezar ziman hene. Îro di Kurdistanê de milê Bakurê Kurdistanê nêzîkî 40 milyon Kurd hene û zimanê xwe nikarin biaxivin. Yanî di hêra fermî de nikarin biaxivin. Wekî din îro em berê xwe didinê di zanîngehan de zimanê Kurdî gerek astekê serî de bihata karanîn. Îro me îro wekî parêzvanekî gerek me paristina gelê xwe bi zimanê xwe Kurdî dadgeha de me bikira. Yanî ev evekî gerek mezin e li hemberî gelê Kurd tevayê cîhanê de. Dewleta Tirk lazim e demê dewleta Tirk hatî demezrandin di 1923 de esasinde ser xalekê Kurdî hebî yanî înkara Kurd nebî. Piştî 1924 de ev înkara Kurd dest pê kir, heya îro dewam dikir. Lazim e bê ew demê ji berê çawa hingê meclisên meclisa Kurd hatin temsîlî kirin bi navê xwe bi kultura xwe lazim e eynî werin wê merhelê Kurd di temsîlî bi navê xwe bi rengê xwe kultura xwe di Tirkiyê de wekî din demê cîhanê de tevan de were naskirin. Ev jî tenê bi xwestekî naçê bi tekoşînek lazim e bê danîn. Her kes di mala xwe de di sosyal medya de belê ew dî xwe didin nîşan. Bêjin belê ev heq ev heqsizîkê mezin e bes divê dengê xwe derxin. Siyasî Di vê çerçeveyê de ji te bipirsim kekê mafekî însanî ye. Kekê Haşim niha tu zanê peymannameya Neteweyên Yekgirtî girêdayî mafê mirov di yekem xala wê de dinivîsê yekem xala wê de dibê her zarokê ku ji dayik dibê hemû mafê wan wekî hev û dû ye. Yanî ji mesela ziman bigire, nasname bigire, çand bigire her tişt vê mafê wan weke hev dû bê. Tirkiye jî aliyekî vê peymannameyê ye. Çima cîbicî nake Tirkiye vê peymannameyê? Rast e. Tirkiye rast e 1949 de ev peyman îmza kiriye. Wekî fermî ev danezana he Tirkiye taraf e. Mû wê danet aliyekî nehemat wê danezanê de îro îro mak zagona Tirkiye de jî esasinde rê diçitê. Dixwaze dewlet îro îrade bidit îrade nîşan bidit ev pirsgirêk an jî zimanê Kurdî dikarin bi fermî bînin cih yanî îradeyek mezin bidin nîşanda zimanê Kurdî fermî olarak weke fermî di Tirkiyê de dikarin bidin nîşan. Pek îrade lazim e. Ji bo îrade bidin nas ew dî yanî bi vê îradê jî çawa mumkin e derxist derve bi tekoşînekî her awahî lazim e vê pirsgirêkê bi dengek bilind nîşan bidit dewletî teşvîkî vê pirsgirêkê çareseriya vê pirsgirêkê bike. Yanî kekê Haşim niha wekî te kerem kirî yanî ev 100 sal e Kurd ji bo mafê xwe têkoşînê din 100 sal û têkoşîna ku didin jî yanî têkoşînekî gelek mirovane yanî daxwaza xwe ziman dikin, daxwaza xwe aidiyetê dikin, daxwaza aidiyeta nasnameyî dikin. Û ev yanî daxwazên herî rewayê mirovayetiyê ne niha em Kurd in wekî Kurd dixwazin wekî Kurd jî bijîn. Yanî ev mafê me ye wekî insanekî mafê me ye. Li Tirkiyeyê yanî mesela ev platforma siyasî li Tirkiye heyî ye, desthilata siyasî ku heyî li Tirkiye ditirsê ji qebûlkirina nasname û zimanê Kurdî. Tu çawa dibînî gava ku dikevê nav dozan û tiştê wisa de? Yanî fobiyek li dijî Kurda heye, metirsiyek heye, çi ye kerem ke? Tabii ev mesele wekî nizanî ve meseleyê ne yek rojek du rojan ve salan ev pirsgirêk xwe nîşan dide her awahê Kurda Kurdistanê de. Pratîka xwe de dewleta Tirk dibêjin. Sadece ew tanıma welatiyên Tirk sıkıntıyê ku dide heye. Di wê de dinivîse işte herkes Tirk e. Makzagona Tirkî de nivîsa işte welatiyan Tirkan tenê her welat dikarin bijin bes divê Tirk bit. Mesela Kurd bit an makzagona Tirkî de ew kes Tirk e. Lazim e ew bête guhertin. Dema hat guhertin tabii her wekî Kurdan jî xeynî Kurda welatên din jî Tirkiye dijîn. Wekî zimanên cuda cuda daxivin zimanên wan jî cuda cuda hene. Ji ber vê yekê dewleta Tirk ew refleksa wê her kes Tirk in. Ev dewleta Tirkan e ji xeynî Tirka li vê dewletê kes nika bijî li ser wê felsefê hatiye avakirin. Ji ber vê yekê zimanê Kurdî û mafên Kurda wekî mafê bingehînê mafên herî herî yanî berdev tên binpêkirin. Temel sebebê wê bêjin işte navkirina makzagonê de hatî kirin ya welatiyên Tirk de her kes bê Tirk e wê tanimê de sıkıntıya mezin ji wê derdikev. Tabii ev fikrek ya dewletê xwe ye. Dewleta Tirk bi avahî şenşmendiyek ne got xeletîn ew kiriye. Ev xwe dewletekî Tirk dinasîn û tabii doğal olarak dewleta Tirkan bin zimanê wê jî dê Tirkî bin. Ev çiqa demokratîk e tabii tê em dikarin vê ser hezar proje ser nîqaş bikin. Ne demokratîk e. Ne li gorî zagonên Tirka bi xwe ne jî. Mesela me gava behsa danezana gerdûnî kir ev danezan 1949 de Tirkiye bi qebûl kiriye bes piştî qebûl kirî eger Kekê Haşim ev komeleyên mafê mirov hûn jî di nav de bêguman komeleyên mafê mirov çalakî li dar xistin xwestin pirsa Kurd were çareserkirin. Bandora vê yekê raya giştî çê dibe çawa ye ger tu me agahdar bike? Tamam. Bandora wê xwe ser tabii ser dewletê diket her avahî îro weke komele mafê mirov şaxa şinex em jî demê nêz demê daxuyaniyekê me amade kir em ê bikin. Wekî di her derê Tirkiye ev daxuyanî hatin dayîn. Dewlet demê quwetek demekî protestoyekî wilê dît lazim e ew jî refleksa wê goreyê xwe dide. Demekî nav milet de nexweşiyek heye demekî îtirazek mezin heye ku ev qas mirov radibin eynî tiştê eynî derê eynî zimanî tênen ziman. Îro beriya niha jî min got lazim e tekoşînek bê dayîn. Îro mafê mirovan em li ser her siyasî fikiran mafê mirovan lazim e her mirovê dibêje ez wekî mirov xwe ew dikim hîsiyata xwe mirovahiyê ew dike lazim e li her li hember va binpêkirina mirovan dengê xwe bilind bike. Bêje işte dewleta Tirk rast e te tanıma xwe makzagonê de nivîsiye her kes Kurd e bes ve em ne Tirk her kes Tirk e em ne Tirk in em Kurd in an jî em welatên din e ev mafê me heye lazim e hîn vî mafê me biparêzin vî mafê me pêşoyê vekin em vî mafê xwe bişixulînin. Îro mafê mirovan weke şaxa şinex saziya mafê mirovan em hinda zimanê Kurdî de zimanê Kurd. Peyama te gihişt Kekê Haşim. Belê. Tekoşînê em ê weke mirovek bireysel em jî Gelek spas gote Kekê Haşim Tuğurlu ji Silopya te li gel me bû.